Duh rojeke asayî bû. Ez di saet heftan de şiyar bûm, pêşî min dest û rûyê xwe şûştin. Piştre min cilên xwe li xwe kirin. Min di saet heft û nîvan de taştê xwar. Û piştî taştêyê min diranên xwe firçe kirin. Ez di saet heştan de ji malê derketim. Ez di saet 8:15 de li trênê siwar bûm û çûm zanîngehê. Ez di saet nehan heta çarê nîvroyê li zanîngehê bûm. Min piştî zanîngehê dersa xwe çêkir. Û min di saet şeşên êvarê de serê xwe şûşt. Min bi şevê darê televîzyonê kir. Û ez di saet dozdehên şevê de ketim xewê.